Damezrandina Kongra Star ê ku dew 50 yekan 2050 da hat rivandin, heyê rejî îro kar xebatek ser wê esasê tê meşandin. Di serî de em pîrozbahîkî taybet bi kevokên aşitiyê, bi kevokên tije hezkirin li berxwedana Îmraliyê, li rêhevalê jin, li Rêber Abdullah Öcalan em pîroz û mubarek dikin. Navê min Hesne Hesen em neseqiye Kongra Star yê kampa Serdemê. Zoter îro salvegera heftemîn ya ya Kongra Star di sala 2005 yekî dew pênca zoter damezrandina Yekîtiya Star bî Kongra Star li ser wê esasê di sêri da em li rêberê rêbera pîroz dikin li hevalên jin ku di çeperê şer da em wan jî pîroz dikin li hevjînên şehîda û dayîkên şehîda em li wan jî pîroz dikin û li hemû jinên alemê em wek Kongra Star em belgakî belgakî pîrozbahiyê ji hemû jinan re dişînin. Hîro em jî wek Kongra Star sîwanê hemû jinan dindirî saziya û dindirî komîta da û dindirî meclîsa da em ewna temsîlciyê me ne. Zater giştî Kongra Star in. Leman kêlek siknandinê li kêlek jin Rêber Apo jî dibe. Heyanî jin azad nebe, civak jî azad nebe. Eger em ke bigînin civakekî azad û demokrat em ê di rêyê jinê re bigîninê. Li ser wê esasê jî em jî jina perwerde dikin. Pirsgirêknî jina eger hebe em wan jî çareser dikin. Li kêlekê wan diskinin. Ji ber ku ew jî bigînin azadiyê. Wîn em bên ev pirsgirêkê ku derdikevin jî dikevin qurbanî sîstemê aqasa sal dibin sîstemê Be'sî de rejîmê Be'es de satir jiyan dikin ser o esasê em jî dixwazin ew sîstema bişkê zihniyetê zikorî zihniyetê desthilatdar were şikandin hemû jin bi hev re azad bijîn civakekî civakekî rast em bi hev re bijîn civakekî azad civakekî bê pirsgirêk hemû wekhevî edalet hezkirin em bijîn.